Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Gel YPG ragihand ku fermandarekî wan bi navê Hesen Demîrtaş ku bi navê Kot Koçero Batman dihate naskirin, di encama êrişeke dronên Tirkiyê de li Kobanî canê xwe ji dest daye. Ew bi xwe jî xelkê Bakurê Kurdistanê bûye. YPG'ê behsa roja êrişê nekiriye. Lê medyaya fermî ya Tirkiyê dibêje, di operasyoneke MÎT'ê îstîxbarata Tirkiyê de berpirsekî berpirsê giştî yê YPG'ê li Kobanê ku navê wî yê fermî Hesen Demirtaş e, canê xwe ji dest daye. Profîla Hesen Demirtaş ji we re bînim ser ekranê, li gor ku YPG'ê dibêje, ew di sala 1983 de li Bakurê Kurdistanê li bajarê Êlihê, Batmanê ji dayik bûye. Sala 2014 di dema êrişên DAIŞ'ê de li ser Kobanê derbasî Rojavayê Kurdistanê bûye û tevlî berxwedana Kobanê bûye. YPG dibêje Hesen Demirtaş navê Kot, Koçer û Batman di operasyonên Raqqa, Minbic, Eyn Îsa û Tebqayê de beşdar bûye. Li gorî medyaya fermî ya Tirkiyê jî Hesen Demirtaş di sala 2001ê de tevlî PKK'ê bûye. Di nava YPG'ê de li Sûriyê hinek berpirsyarî wergirtine û dawî jî berpirsê giştî yê YPG'ê bûye li herêma Kobanê.